Hejmareke mezin ji xelkê Sûriyê li vê derê ye. Kesên ku ji Sûriyê hatine vê derê bêkar nemane. Her yek ji wan karekî dike. Ji xwe ji bo kar hatine vê derê. Li Sûriyê çi bi nav û deng e? Şîrînî bi nav û deng e. Helwiyat jê re dibêjin. Yan jî helewiyat. Şîrîniyên Sûriyê yek ji şîrîniyên ku gelekî daxwazî li ser heye. Yanî yek carekê biçe şîraniya Sûriyê bixwe, cara duyem jî wê biçe. Bi taybetî di cejnan de. Nehroz Şakir yek ji wan kesan e ku ji sala 2012 ve li vê derê li Herêma Kurdistanê dimîne û ezmûna karê xwe yê 28 salan ji Sûriyê û ji Lubnanê aniye Hewlêrê. Dibêje, berî niha mişteriyên wî tenê xelkê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bûn, lê niha 80% ji mişteriyên wî bûne xelkê Hewlêrê. Xalid Ehmed jî Dikaneke wî ya şîraniyan li Hewlêrê heye. Bi devok û aksent û cil û bergên Şamê jî şîrîniyên Sûriyê difiroşe û dibêje ji bo cejnê wan 37 cûreyên şîraniyê ya Sûrî amade kirine. ميل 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 على الحلويات سورية ميل كنافة نابلسية حلاوة بقلاوة. Bi devok û cilûbergên kevn ên devera xwe şirîniyên Sûriyên cejnê difiroşe. Xalid xelkê Şama Sûriyê ye û eva 12 sal e li Herêma Kurdistanê dimîne. Ji wî demî ve li bazara niştîman li Hewlêrê şirîniyên Sûrî difiroşe. Dibêje berî cejnê bazara wî germ dibe û piraniye kesên jê dikirin xelkê Sûriyê ne. مثل عندك عيد الفطر بينطلب المعمول. Bo cejna Remezanê daxwazî li ser me'mûl beraziq heye. Em nîv ton me'mûl bi gûzan û nîv ton bi xurman û nîv ton bi fisteqan çêdikin û hemû tê firotin. Her wiha em xireybê jî amade dikin. Em 37 cûran amade dikin. Paqlawaya me ya taybet jî ji bo cejnê heye. Tijî fisteq dikin û bi rûnê erebî amade dikin. Dûr ji qerebalixiya bazar û li vî cihî zêdeyî 20 corên şirîniyan ji bo cejnê hatine amadekirin. Çar sal e Mehmûd her ji vê dukanê şirîniyên xwe yên cejnê dibe. Ji parêzgeha Diyala tê ji bo kirîna şirîniyên Sûriyê. Em hatin beqlawan bikirin ji bo cejnê. Bi rastî berî niha tenê corek yan du cor hebûn. Lê piştî hatina xelkê Sûriyê me coreyên din dîtin. Min 10 kîlo beqlawa îro kirîn. Ji her corekî kîloyek. Ezmûna vî cihî ji bo dirustkirina şirîniyan vedigere bo 28 salan. Li Sûriyê û Libnanê û pişt re bo Herêma Kurdistanê. Bi me'mûl û beqlaweyên xwe navdar in. Li vê de jî heye rojê cejne em gelek dirust dikin bi rastî ke rojê cejne berî berî cejne be du roj em bi kemiyê zêde dikin bi rastî ji te bêjim. Yanî ji rojê adî bêtir bes fisteq û cihîz û xurme em çêdikin û em em ke me'mûlê xwe jî em bi rûnê holandî çêdikin. Ji bo tama ê cawaz e lê êdî rûnê de ku yaneke fisteqê kesk em bi kar tênin. Nizanim tu bi rojiyê dikarî bê tam ke vê cave ne temeşeyeke ve fisteqê hêsta. Enwayê fisteqê min fisteqê min fisteq heye, cîz heye. Ev e cîz e. Coz jî xelk ximawlê gelek dixwin hej cîza jî dikin. Newê cîzê me zêne, ev jî newê coz in. Tama we bi rastî ji te bêjim gelek xweş e. Ev jî nizan divê xelk team bike zanî bê ku ev jî xurme ne. Ev jî newya xurme ye. Li gor xwedanê vî cihî beriya niha tenê Kurdên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ev şirînî dikirîn. Lê niha serê 80% ji kiryarên wî yên Hewlêr û derdorê ne. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.